Doh danê êvarê grûpeke çekdar rojnamevan Serdarê Darî revand, ew bire nêzikî bendava Şeddadê giran lê da, îşkence kir û piştî ku têra xwe lê xistin û îşkence kirin, ew avête çolekê. Rojnamevan Serdar Darî dibêje ku bi qona qondaxa Klanşîkofê û bi buksan, bi peînan li wî dane û kêrek jî di pişta wî de lêxistine, lê di wê demê de nakokî di navbera endamên wê grûpa çekdar bi xwe de derket. Ji ber vê yekê jî ew ji mirinê rizgar bû, xwe avête bextê maleke ereb li gundekî Şeddadê û şev li cem wan hate dermankirin. Heta ku malbata wî pê hesiya, xwe gihandin wî û ew birin nexweşxaneyê û hate emeliyatkirin. Li nexweşxaneyê rewşa wî gelekî têk çûbû, ji ber ku şeveke temam li ser birînên xwe mabû, derbas kiribû ku bi başî were dermankirin jî ew rakirine nexweşxaneyê lê niha hinekî rewşa wî baş bûye. Pênc û nîvê êvarî ez li mehela xwe rûniştibûm kefînê tu. Grûpek cekdar derbas bûn, çavê min girtin, min nas nekir bê kî nin. Min neçir xwe kirin ka çawa nin. Min xistin siyarê û siyarê dil min xistin. Heta em giyan çolê 20 kîlometre dûrî Hesekê. Vê dawiyê min nas kir got Sedda Şeddadê ye. Ji ber ku xîlafek di orta wan çêbû ême ez ji wan reviyam. Piştî li min xistin bi li min xistin bi buksa û pêna û bi serê Rûsiyê. Ez çûm ez ketim tadila kevirekî heta şolê sê saeta heta nevedî bûn ez çûm xwe dexîlê malek ereb kir li wê de. Ez li wê malê mam heta destê sibê û sibeha ehlê min hatin ez hatim misteşfê. Misteşfê wedê min gelek taban bû ewil ez hatim dijî de emelî ji min çêkirin. Emelî jê bê tevcîr sedir. Ji ber ku kêrek li pişta min jî xistibûn û peynin giran li sîngiya min xistibûn. Wana wedê min baştir ji sibeha.